Îro gotarek hate belavkirin. Ew gotara han a Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed di rojnameya New York Times a Amerîkî de, yek ji rojnameyên navdar ên Amerîkayê ye ku li ser asta dinyayê pir tê xwendin. Îlham Ehmed di wê gotara xwe de behsa rewşa Sûriyê dike û ew pêvajoya ku têr derbas dibe û bi taybet balê dikişîne li ser Bakur û Rojhilatî Sûrî ango Rêveberiya Xweser. Îlham Ehmed dibêje ku ev destûra heyî ya ku hatiye nivîsandin divê were guhertin û proseyeke nû ji bo wê çêbibe ji ber ew bendên vê destûrê tirsê dixe dilê civakên Sûriyê de ji ber ku mafê wan naparêze û bi rengekî navendî ya hişk Sûriyê bi rê ve dibe yan jî dixwaze bi rê ve bibin. Îlham Ehmed di wê gotara xwe de vê hevokê bi kar tîne. Dibêje ew tu carî tu carî ji bo jinan cilan destnîşan nakin yan jî ji jinên li Bakur û Rojhilatê Sûrî re nabêjin leh hûn ê van cila li xwe kin. Wan bi rengekî azad dihêlin ku çi li xwe kin. Ev heger em bînin li beramber desthilata Şamê îro roj çi cil li wê derê tên sepandin û li jinan dikin yan jî bi her rengî dixwazin jinan bi wekî xwe bi rêve bibin. Îlham Ehmed dibêje ku niha nimûneya wan ango rêveberiya xweser dikare ji bo Sûriye û ji bo Rojhilata Navîn bibe nimûneyeke baş ji ber ku hemû pêkhate cihê xwe di nava de digirin û rola pêşengtiyê di birêvebirinê de dide jinê. Lewra dibêje ku vêga derfetek baş li pêşiya rêveberiya Donald Trump û him jî Kongresa Amerîkî heye ku alîkariyê bidin wan ji bo ku nimûneya rêveberiya xweser li ser asta tevahî Sûriyê cîbicî bikin. Îlham Ehmed got ku piştî hilweşîna Be's, nîgeranî û xeterî di dilê pêkhateyên Sûriye û Kurdan de heye, çimkî destûra heyî mafê wan naparêze. Îlham Ehmed destnîşan kir ku pêdivî bi proseyeke nû ya destûrê û belgeyeke ku karibe desthilatê parve bike, azadiyan biparêze, nenavendiyê pêk bîne û hemû bi rengekî demokratîk beşdar bibin. Îlham Ehmed dibêje ku peymana wan a civakî mafên hemûyan diparêze, roleke pêşeng dide jinê û azadiya pêkhateyan misoger dike. Lewra ev nimûneya herî guncaw ji bo Sûriye û Rojhilata Navîn e. Îlham Ehmed destnîşan dike ku ew pabendî demokrasiyê û mafê jinê bûn û bi saya giyanên 14,000 keç û xortên wan zora DAIŞ'ê biriye. Lê belê destûra ku birêz Ehmed Şera îmze kiriye û wê piştî pênc salan hilbijartin pêk were, rê li ber nêta baş digire. Çimkî ev destûr ji hêla koma Heyet Tehrîr Şam ve hatiye nivîsandin û mafê sivîl dîl digire. Hevseroka Daîreya Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser got ku ew ji ber bûyerên li perava Sûriyê û êrîşên li dijî Durziyan gelekî nîgeran e. Ji ber vê çendê pêwîstî bi proseyeke demokratîk a destûreke nû heye.